Ma vî gundî çend piçik lê ne? Wano ke min xwe çûta nav gundî poriyekê nanî bixutin. Ma hema ez ê keçel. Dibêje ma ez tenê keçel im. Qozû solû jî xwe li min berda kirî. Heke em her sê pêk ve bihîn û biçîn. Biçik nayêne me newêrin. Hemo. Ho Qozo. Tu çi dikeyî li vê? Were were mote ez ê ji ber biçîk rabî motî me vêrê. Min got barazekê di vêrê ra. Na wela ez im tu ji kî ve tê? Erê te biçîk eşte vebûnê to tîne tono min. Rîne xwe rîne xwe rê. Dev tehlo xweş e ho. Gelek gelek. Sala bira ma tu kî ve çî? Hîn ez dê me hewa em her sê pêk ve dê bi xwe pêk ve gundî gerin de biçîk ne berdene me em tenê berdene dîv me ve. Serê te tu zanî çi dibêne min? Qadûyê bi lingekî Dê xirab ket gundekî ka ez û got ez ê bi xwe ji ber gund dotirevim. Dê tu bi xwedê ke. Ku tu bikî tehkeyna soliyê divin kilmî jî konik ez kî ji dehlê ro ye. Kira dê behsa wî wî şî li mo qas seydê. Bo çima heke em gelet bijînîn. Ku tu bikî tehkeynê hilo hilo. Xwedê biçekê. Aferin Alo? Ho. Tu çi kê kolo evên hilo? Hey hatin. Xwedê ez jî hatîme sekoniyê têr dibime xwe radam û firfirê dikim. Û hîn hatîne çi? Em jî kê bi xwe ji ber biçîko revîn bijin û ji ber biçîko birevîn, ber mêşo, ber firfirota. Xwe bi rabida xwe çî sehkêne nêçîrekê. Nêçîro çi? Nêçîrekê poriyekê nanî û peyoleko çoyê. Ew kedê poriyekê nanî an peyoleko çoyê de te me van teşa beta. Ev nêçîre molo mixtorî. Ez nayê me molo mixtorî. Wekî neqloyî ji me rezîl ket û pîda me noket. Hûnê me neqloyî xwe tamsal kiribû. Do ba bêjim bira. Ez rêka ku law bûme dibînim û bera xidenê ez ê çi kem. Erê mam dirê te yê çawa ne? Ez benî muxtar yê baş e, Xwedê ji te razî bît, me yê bî ya mistesfayê emelîkî pirî vî ka kûr e. Selametî bît înşallah. Gelek ez sax bî. Hîn hemî gelek bi xêr hatin ser çavê min hatin. Erê mamê Ebas çi halê gundî ye? Xwedê gund gelekî baş e. Me muşkîla kay Salo hemû qad û bi cîkê gotê çi bala jê venakin çi hal bûne hêla. Bi ca heke teweke bi dewlet serê xwe car car hot bine vêre do bi çî jê rehet bin ew jor dîwanê piçe do rehet bihêne vêre do bi xwe îstîfade ke. Heyho heyho mamê Ebas. Nê ew neyêt nav dîwanan e. Xwedê nûke bêne nav dîwanê dê hetka me jî bene ve û dê hetka xwe jî bene ve. Çê nav dîwanan înin? Yên jo pêne vêre sa xwe tune bêne xile ebû ke belkî bi xwe hî bine tiştekî tiştekî bikin. Dê ew jî bi rehet bin dê biçik jî çin şêrê dê ji dehl û dê ro derkevin. Dê pa mamê Ebas ez neçim çi bêjim ez tu gelekî ezîz me. Xal Elî tu naçe dîfa re bêje vê hin? Belê ez benî. Wiha bêjim, heke dinyaya carekê em çûyne dîwana muxtarî, vê wekî neqlodî nekeyn, heke neqlodî me hetka xwe jî bir ya dîwana muxtarî jî bir. Dê ena şê me xwe hemû. Nê vêca vêt berxedê vê tifşeya xwe çunku neqlodî biçîk bela xwe ji me venedikirin, vê neqlê dê muxtar me ji gundî jî derêxîtin. Vêca vê neqlê tu fir pê xwe nadirêjkey û tu firfirê jî nake heke em çûne dîwana xwe Bila ez firfirê ya nakim. muxtarî. Helûn mam, muxtariyê got bêhne dîwanê. Baş e mama here aha nûke dihên. Bere xedê aha va nûke cewê me virê kir. Vêca hîn dê çi ken? Hîn tu pê xwe dirêj nakey. Dê daniye bin xwe. Wala neşî. Belê vê tu bi şêya xwe tu wexdê bidayî ku tu pê xwe dirêj nekey nîveko dîwanê. Xwe ez dê nûke bi xwe lo perxînim. Tu bi xwe lo perxîne. Tu jî firfirê nûke têr bike dolwêrê firfirê nekey. Baş e. Ez jî dê serê xwe xurînim dolwêrê serê xwe nexurînim. Baş e. Lê Xwedê vê neqlê û me ji binî çû. Lê hil nava do biçî. Ya Xwedê. Xêr hatin ser çava. Xêr bî muxtar. Gelek sağ ol. Ya Rabbî ez çi hêcet derbêxim ku ez serê xwe bixwînim. Ez soltim ku demiyekê xwe bixwirînim. Ez mirim agir ber bo min. Çi bikem? Xwedê divnên min tijî bûne nizam dê çi kem. Ox ox ya Rebê xwezî bes bim vê cewê divna xwe tê radiba. Ax ax Xwedê ez sot me dîn bûme û divna xwe derad. Mişkest mala me xirab bû bes nûkeme pê xwe ji bin xwîna bo derê da me tiştek niza berê wan min ez perexînim. Xwelî bi serê min wer bû ax pê mişkest. Ez bêjim derfetê devo mirov de ew jî bi xwe sehbetekê bikin, ew jî ruhun heke nav min dê peqin. Dê mam ka bavin ka we çi heye? Ez benî mixtar min axiftineka hey. Bavê min Xwedê jê razî bîtin wextê li daweta û li dîwana li gunda çûne dawetê bavê min destekê bergîza dikire ber xwe û cûtekê derstoka vêca wextê wisa xar dikire vê qamê û hotînan de vê qamê û hot bira teban bira paska xwe wisa heta bi xwe ber neynîkê dirist kir yanî dawetek dikir hind jê tat xwe peqand dawetê ve. Ez benî rojekê Bavê min bû me tivangekî no, ez çûme ber kewo. Ez çûme qe piştî berî min tivangek kovête min ew kewê xiste. Ez çûme piştî berî min tivangek kovête min ew jî li elî da. Ji wextê me biriye mal me kelandî. Ji ew şîr min qav şew çek min ho min xwe pê kuşt û jî min xwar. Ez benê xwezî ji xêra Xwedê re bes pê min nûkeyê wisa neba. Vêca bo reqasê ez ê zîrek im belê ma ez çi bikem pê pê ez kuştim. Bes nûke çêbiba vêca tebe xwe da bo min. Hilo, hilo rabin here hilo. Baba êdî bo min bi heceta dawetê serê xwe xinat, êdî bo min bi heceta nêçîrê dibina xwe re da, êdî bo min bi heceta reqasê pê xwe îna denî veka dîwanê. Baba ma min negute we hemî kesê di nav hemî dîwana de nînin.